Li Wanê ji ber dijwariya zivistanê ajalên kolanan rojên zehmet derbas dikin. Di rojên zivistanê de sewalên li kolanan ji ber birçûbûnê û hewayê sar dimirin. Zanyar dibêjin ku eger têr xwarin nexwin, pisîk şeş û kûçik jî di nava 17 saetan de dimirin. Her wiha hejmarek zêde pisîk û kûçik ji ber êrişên mirovan canê xwe ji dest didin. Wênekêş Vedat Atlî li kolanên Wanê digere û diyarî dide wan zarokên ku heywanan diparêzin û xweyî wan derdikevin. Ew bi vê yekê armanc dike ku hişmendiya parastina zarokan ya bo ajalan pêş bixe. Ez hez dikim tişta xelatan bem dema van yet vekî rojvelat vekî firat ji ku ev zarê dorexît wan ev piçikê dorexît wan ji bêjin ya ev kurkene tiş ev piçikene tiştê baş dikin ji ku em jî bikin. Da ku zarokê dî vekî wan mînak vergirin ku ev jî xwarin dene sayan ajalê kolanan hişar bin. Demek hevalê Vedat jêra diyariyanîn hevalê wî jî lê mezekirin. Dibê rojvelata çawekê hediya te diyariya te tînin. Bu küçük heywanan hez dikim lê dinêrim. Hevalê Vedat ji ber wî mira diyariya tîne ev jî pêvatîne girêdanê yani ji heywan hezkirina wana heywan yo wan jî zêde dibit. Em li gel Vedat Atlî çon serdana her du birakên bi navê Firat û Eyûb Yakût ku ew bi tim alîkariya sewalên kolanan dikin. Em hicarekê tên Firad û birayî ve Eyûb xwarina sayan em denê. Hindê tiştê xelat hebin, top hebît, gok hebît, tiştê ve em tînin denên. Ev jî sayet vê derê vê mehellê hişarin. Ki derê saya hebît peyda dikin, xwarinê denê. Nahêdin bimîne bersî. Dayîka Firat û Eyûb Hümeyra Yakût dibêje ku ew bi saya zarokên xwe qîmeta heywanan zaniye û ew bi zarokên xwe serbilind e. Hayvana mehinkî zarî xwe git, piçikî xwe git. Mehinkî zanî heqeta heywan dîmekî birsiyetî bedî gele payekî gevçek kir nan tenê bixwe biçin. He ev e. Milatî yardımcî be pişika rejê, sar rejê, ketek jî gunehe heywan jî gunehan lê didin. Bêndatekên lengîaj dişkînin. Heywan gunehe gelke milat lê şabe, hemî ji beha xwe lê deyê de hemî ji lê şabin. İnsanê ku ji heywan hez neke ji xwe jî insana hez nake. Ji ber wî ez pir pêkê xweş im. Fikirekî nûsayî. Yani ajal û heywanê derve û çolê ê malê kovî. Yani hez dike her çeşitî xwe Li gor navenda parastin û dermankirina ajalan ya zanîngeha 100. îla Wanê, feraseta rûnişvanan ya hember heywanan û jîngehê di aliyê Erênî de her diçe pêş dikeve. Li gor heman jêderê her sal dora 500 ajalên birîndar ji aliyê rûnişvanan ve tînin navendê û di encama dermankirinê de 40 ji sedî ji wan dîsa vedigirin kolanan û xwezayê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.